Belê rewşa rojnamevanên girtî li cem Rêvebiriya Xweser ji Esen Hafiz Ebdurehman endamê Encûmena Emîndariya Rêxistina Mafên Mirovî li Sûriya maf li gel min e. Silav bo te kekê Hefîz. Kek Hefîz yanî mijara mijara girtina rojnamevanan mijara gelek girîng ku niha Rojavayê Kurdistanê li ser tê rawestandin. Ji bo çi rêvebiriya xwe ser van rojnamevanan digire? Belê, em bi rastî bidin xuyakirin ku îro Sûrî bûyî wek çar perçe, her perçak herêmek tê de, di her herêmek ji wa desthilatîk tê de heye, seranserî Sûriyê îro binpêkirin tê kirin. Em tevî dişopînin mixabin. Roj bi roj. Lê ya va rojnamevanan li cem teva jî ne ku li cem rêveberiya xweser jî rojnamevan xwedanê gotinê ye. Ew gotin cihê tirsê ye li cem va desthilata. Ji lewra wek got bêjî hemû desthilatên ê sitemkar di berî her kesî berî xwe din ragihandinê goragihandinê wek got wê têk bibin. Du tişt ê ku bêhtir vê dema dawî dihatin şopandin ji va binpêkirinê ê girtinan jî yek derbarî mafê derbirînî yê ku çên tu kes nerînê xwe newêribe bi serbestî bide tê di bin gef û tirsa girtin û windakirinê de be ya di dua ya komcivînên aştiyane li ser rewşa xerabî ku tê kirin ku dijî rewşa ku heye derdikevin doza rewşekî xweştir dikin tê de. Ev her du bi wî awayî. Lê ê mixabin girtin nebûy awayî wekî ku em bêjin kesekî gunehkar e wek ku niha daxuyaniyê jî da xuya kirin. Ti sûcê wayî eşkere tune ye. Ne bi biryara dadgehekî hatine girtin, ne hêzekî naskirî hatiye ew birin. Kesin sermaskirî wê bên nîvê şevê wan birevînin û bibin. Ti guneh û sûcê wan tune ye. Gotinê. Kekê Hefîz her wisa wisa lê tê yanê mesela diçin wekî te kerem kirî tavêjne ser malê wan, wan digirin, dibin. Ne dadgeh heye, ne dadwer heye, ne yanî nayê gotin jî ji bo çi hatine girtin. Yanî ew ew tometa ku arasteyî wa dikin jî nayê zanîn. Piştî du meha, sê meha, çar mehan jî serbest berdin. Destpêkê de ji xwe dibêjin em nizanin li kû derê bûn. Yanî bûyerên wisa li deverekê, mesela bi taybetî jî li Rojavayê Kurdistanê ku dibêjin me sîstemek ava kiriye û nizam çi, Çiqas bahweriyê pê tênê ku ve sîstemek demokratîk, sîstemek ewle aştiyan ava kiribê? Fermo kek Hefîz. Mixab, mixabin bingeha bahweriyê dişkîne. Ne ku bahweriyê ava dike, bingeha bahweriyê dişkîne tê de. Yanî ava bû çend kes li ser me re derbas bûn. Destpêkê wê bêjin ne li cem me yê, tu nedikin. Yanî ev kesê windakiriyan dibêjin ê windakirî ne ev na. Wê bêjin ne li cem me yê, piştî çend heyva ya piştî demekê wê werin berdan. Ya pêşî wê wek gunehkariya wana bi rengekî giran deynin. Evana xinizî kiriye, evana nokerî kiriye, piştî du heyva wê bê berdan. Bi rastî tu yasakî wilo eşkere tune yî, tu dadgehekî zelal û serbixwe û bêhêl tune yî ku li va doza binere û tu maf ji va kesê girtî û windabûyî re tune yî ku malbatê wan wa bipirsin yan parêzerek hebe wa bişopîne yan dadgehekî eşkere çêbibe. Xuyanî bi ragihandin tê de beşdar bi, mirov û kesê wî, nasê wî beşdar bin tê de bê çi gunehkariya wî heye yan na tune ye. Lê mixabin siyasetekê a yekalanî ye, yek yekalî ye yanî bi di koka xwe de vedigere ew cudahiyên nerînên siyasî û ramanî di meydanê de ser vêna tên kemkirin tevê wan dikirin. Kekê Hefîz ev tê wê wateyê ku mesele di sînorên rêvebiriya xweser de ew cihê ku rêvebiriya xweser kontrol dike tu nikarî rêvebiriya xweser yan jî PYD yan jî pkk tu nikarî wan rexne bike. Ew tê wê wateyê. Ew em vê dixwazin bi rastî yanî îro wextê ku em dibînin îro du destelatên cîbicîkar hene tê binere li hêlekê polîs heye û li hêlekê ciwanên şorişger heye. Ciwanên şorişger ser polîsa re tê dîtin. Kar û biryarê ku dike ya bi rastî bêhtir ji polîsa ye. Ka di xuyakirin ku Nebûyî rengê sivîlî zelalî demokratîk ku wek ku ew bi nav dikin tê kirin bi rastî. Eva jî kambaxiyekî mezin û metirsiyekî pir mezin tê. Nexasim wek niha me da xuyakirina ev kesê rûgirtî û maskirî ye. Vana rê vedikin ji mafyayê pir xerab û ku rolin xerabtir bilîzin. Ji ber di mejiyê kesa de kesê me de hatî çandin kîja yekî rûyê wî maskirî bi hat kesek revand mana xwe ciwanê şoreşger û ciwanê şoreşger bi sibe wî bide piştî du heyva wî bide rêveberiyê û rêveberî wek got bêje belkî wî berde ya belkî bêje bêne li cemê. Ev rê vedikê ji gelek mafyayên xerab re jî yanî ji bo wa jî ne baş e ne got bes ji bo kesê me got herêm ji tirsa re got bêje bi rastî yanî berê rewşa cengê herêm nîv vala kiriye ev jî nîvê mayî jî ber bi valakirinê dide de bi rastî û bi ser rewşa xerabî a yanî aborî û civakî û hêz û gefên ê herêmî gotên kirin di ser Ji aramxistina herêmê tevî ne bes Rojavayê Kurdistanê. Belê. Gelek spas kekê Hefîz Ebdurehman ji SN li gel me bû. Spas xweş.